Temaşevanê hêja şev baş. Îro ji bo me, ji bo we rojekî nû ye. Destpêkekî nû ye. Îro ji bona van 65 TV rojekî taybet e. Ji ber ku bi bernameyekî Kurdî pêşberê we ye. Ev bername navê wî Kurdî Nûs e. Kurdî Nûs serî heta dawî axiftina wî bi Kurdî ye. Bername Kurdî Nûs da di nêvaroka bernamê da edebiyata Kurdî, dîroka Kurdî, çanda Kurdî, kevneşopiya Kurdî û nivîskarê Kurdan hene. Temaşevanê me hêja her hefte îro roja pêşemê demjimêr neha 15 bibore. Em ê li ser ekrana van 65 TV bibin mêvanê we. Em mêvan hûn mazûvan daxweziya me ji we ew e ku hûn me temaşe bikin. Li ser medya cîvakî me bişopînin, me biecibînin û ji me re peyama bişînin. Bi rêveberiya we, bi piştevaniya we em ê herî serkeftin bin û herî hêz bin. Temaşevanê me hêja bernama Kurdî Nûs ji me re, ji we re, ji malbata van 65 re û ji giştî welatiya re pîroz û bimbarek be. Di nava xêr û xweşî da bibore. Ez silav û rêzê xwe ji we re pêşkeş dikim. Temaşevanê hêja ronahiya çava. Bernama Kurdî Nûs bernama yekemîn e îro. Bernama nû ye. Îro mêvanê Kurdî Nûs mirovekî gelekî qadirbilind e. Ez dixwazim îro mêvanê Kurdî Nûs ji we re bidim naskirinê. Mamoste Profesör Doktor Nesîm Sönmez. Mamoste di zanîngeha wanê da hîndekar e. Beşa Kurdolojî da jî mamoste ye. Kar û barekî pir girîng û pîroz pêktîne. Ji ber ku dersa zimanê Kurdî dide, dersa zimanê Pirmancî dide. Mamoste ji bo ev kar û barê te ez te pîroz dikim. Tu her hebî. û ez te naz dikim gelek temaşevanê me hêja jî ana li ser ekranê te nas dikin. Lê ez dixwazim daxweziya min ew e ku tu xwe bidî naskirinê. Kerem ke mamoste hêja. Keremdar bî kek Kenan ji bo vî girîzgeha te têr û tijî ez spas dikim mala te ava. Ez bi destûra we beriya ku dest bi axaftina xwe bikim. Weke hûn dizanin îşev şeveke pîroz e. Şeva qendîla Mi'racê ye. Ez şeva qendîla Mi'racê di serî da li gelê me, li gelê Misliman, li alema mirovatiyê pîroz dikim. Hêviya min ji Xwedayê mezin ew e ku ev şeva hana pîroz ji bo milletê me, ji bo welatê me, ji bo alemê û ji bo dunyayê bibe sedema serkeftin, aşîtî û biratiyê. Belê kekê Kenan, bi rastî ev bername hana bernameyekî baş e bi xêr e. Ez hêvîdarim bername ew ê serkeftî be û her wiha temaşegerên me jî li bernameyê Xwediyê derbikevin ku em jî bikaribin bernama xwe her heftê bidomînin. Ez di serî da xwe bidime nasandin. Kerim ke mamoste. Keremdar bî ez ji bajarê Erzurumê navçeya Tekmanê ji gundê Altunan bi navê wê teze jê re dibêjin Toptepe. Jûrim min doktora xwe li Erzurumê qedand. Di sala 2014 da ez weke doktor öğretim üyesi hatim zanîngeha wan 100. yîlê di beşa Kurdolojiyê da min dest bi wezîfeyê kir. Di sala 2019 da
دهمان بشیدا من پیلیا دوچنتی ورگرت و هر وها دو 2025 دا جی دیسان دهمان بشیدا پیلیا پروفسوری ورگرت. مامۆستا ez bêjim maşallah. Ana em Kurd xweziyetekî mekî tiştekî xweş heye em mêvana pir hes dikin. û tu jî mêvanê me mêvanê bernama Kurdînûzî ji bo navka ez bêjim tu ser çava ser sera hatî mamoste. Serçavê wel ser gulam be. Mamoste bernama me navê wî Kurdînûs e. Kurdînûs peyvekî edebî ye. Peyvekî diqa xweşik e û peyvekî hûrikbar e jî, herîkbar e jî. Mamoste em dibêjin Kurdî û Kurdî herkes zane. Lê Kurdî nûs qismekî ana yê ku se ekranê me temaşe dikin Kurdî zanin û Kurdî nûs nizanin. û gelekî yuka jî Kurdî nûs zanin. Daxweziya min ji te ew e, pirsa min ji te ew e, Kurdî nûs wata yuka çi ye? Tu dikarî ji me re bi kurtasî û veya berfirê ji me re şîrove bikî. Kerem ke mamostê min. Keremdar bi Kerem Kenan biborîne. Min hîna doktora xwe dikir û hinek caran me dixwast em li ser mezinên Kurdan, alimên Kurdan, zanayên Kurdan hinek vekolîna bikin. Jiyana wan derbarê jiyana wan da hinek vekolîna bikin, tiştan berhev bikin. Lê em me didît ku bi rastî agahiyên berbiçav li ber destê me çê nedibûn. Me di wê wextê de biryar da me got rojekî dibe ku ez berhemekî ku têda jiyan û berhemên alim edîb û şairên ku bi zimanên Kurdî nivîsên xwe nivîsandine biyografiya wan binivîsînim. Ez dema hatim di beşa Kurdî da me dest bi wezîfeyê kir ev fikra hanê bi rastî di dilê me da zîl da. Her wiha di 2019 da Xwedayê gewre ji min re kir nesîb min dest bi wî berhemê kir. Çawa ber destê we ye berhem mesela weke du bergin min di navbera 2019 û 2025 da jiyan û berhemên 365 alim edîb û şairên ku herîkên berhemek xwe bi Kurdî nivîsandiye di van her du cildan da bi cih kir. Mamoste eviya divra de ez dikarim bike kelimê te peyvê te bi şekir biberim. Ez şekir na bi hingiv biberim. Ez wisa bêjim. û ez destûra te hebe ez pirtûka te aha hildim destê xwe. Bira ekranê da jî aha pişkekî mezin bikin. Eva berhema mamoste Profesör Doktor Nesîm Sönmez e. Navê pirtûka wî jî Kurdînûs e, navê bernama me jî Kurdînûs e. İjar em fikirên me got em navê bernama xwe çi dayînin bi hev re me em şêwirîn di encamê de me got em navê vî berhemê li bernamayê bikin baştir dibe. Weke cenabê we jî baştir dizane peyva Kurdînûs ji du peyvan hatiye meydanê. Kurdî û Nûs. Kurdî weke têwateya zimanê Kurdî, Nûs jî bi zimanê Kurdî nivîsandin. Yani tiştên ku bi zimanê Kurdî hatine nivîsîn. Em afwan Nûs ji Kurdên me yên kurman zêdetir, Kurdên me yên soran vî peyvê bikartîn. Mesela em dibêjine pênûs. Ew tişta ku tu pê dinivîsîn nûs dîsan ji orda tê an jî ji bona defterê dibêjine lênûs ew jî ji heman wateyê da tê. Loma me got weke dwarê müzîkê da jî dwarê ahengê da jî ji guhê mirovan re Kurdînûs baştir tê. Me biryarek wisa day me navê berhemê wisa kir û her wiha me navê bernama xwe jî navê Kurdînûs lê danî. Mamoste dema te xweş û ji bona berhema te jî keda te saxbe. Mamoste gotinê te giştî girîng bû lê di wan
peyvê ku te gotinê got jî ez daxwaziya min ew e jî tu dikarî dîsa jî dubarekî te tiştekî wiha got te got Kurdî û Nûs. Kurdiye Nûs jî bi zimanê nivîskarê ku bi zimanê Kurdî nivîsiye. Te tiştekî wisa got, wisa ne? rast e. Yani ez dibêjim ku tu dîsa jî dubarekî vî gotina xwe dibekî ku ser ekranê ana vî peyvê ku sa nekiribin yê ku paşê me ana temaşe dikin serî da temaşe nekibin di ortê de ana hatibin tu ji bo nawikat karî dîsa jî dubarekî vî gotina Ser çavan Kurdî Nûs tevê wateyê ku ew nivîsên ku ew berhemên ku bi zimanê Kurdî hatine nivîsîn ji wan re Kurdî Nûs tê gotine lewra me pêşê de jî gotiye me biyografiya an jî jiyana 365 alim edîb û şairên ku bi zimanê Kurdî nivîsîne di vî berhemê de bi cihê loma me navê wê danî Kurdî Nûs. Ola mamoste dîst carekî necibin başa leş wera Nala. ke da we sax be. Mamoste ana me got Kurdî Nûs Kurdî Nûs me peyvekî edebiye. O edebiyat û ziman wekî neynik û goşt e. Belê. Wisa ye. O ziman û edebiyat tu dikarî ji me re têgeh bikî şîrove bikî. Ser çavan kekê kenan edebiyat bi eslê xwe peyveke Erebî ye ji zimanê Erebî ketê nava zimanê me ji lêkera edebê hatiye. Mamoste me bibaxşîne em di wextê em nava xwe da em xeber didin em car dibêjin edebiyat em car dibêjin wêje. Belê. Di برنامه نداشی بالا مکشم ملی رفتی دیبیجی ادبیات ازی دیبیجیم ادبیات و ادری مالی جار از به هوا وگور را خبر دم از نبیجیم ادبیات ادبیجیم ویژه Baş ez ê şîrove ازی برنامه من یکی کویکیمین بو مگو کو بنا آها کامرونه مروفی کو آنها دو سر اکرانی من تماشات کن او جی مرن فیلم بکن جبونا ویجی مگو ادبیات و ادبیات یجی ادبیات و ویژه جودها یا کو چیه از پرسا فاگوت اینا پرسا کی من برسر ندام پرسا کی دیناجی işte پرسی جبونا بیکاش می ببخشینه دیرم که ما problemine Kerem derdi. Megot edebiyat peyveke be asli xwe Erebî di ferhengê de tê wateya an jî maneya nezaketê zerafetê û xweşikahiyê. Ara edeb dibêjin em edebiyat dibêjin. Arab mesela bêjin dibe ulûmul edeb. evet Zanistên edebiyatê. Arab zêdetir peyvê bi forma yekjimariyê bikartînin. بله Ew gava pirjimariyê bikartînin nabêjine edebiyat, dibêjine adab. Mesela dibêjine kulliyetul adab. Yani fakülteya edebiyatı. Lê بله em Kürt, Arab, afan, Faris û Türk em forma pirjimariyê bikartînin. Pirjimariyat û li gor rêzanan hatiye pirjimarkin. Em dibêjine edebiyat. Mesela em dibêjin fakülteya edebiyatı, beşa edebiyatı. بله İjar ve god wêje jî zêdetir Kurdên mên soran di dewsa edebiyatê de bikartînin van salên dawiyê di nav me Bakuryan da jî gelek kes di dewsa wateya an jî peyva edebiyatê re peyva wêje bikartînin her wiha Kurdên mên soran mesela navê berhemên xwe mesela bêjin Alaaddin Seccadî gotiye mêjûyî wêjeyî Kurdî. Mêjûyî wêjeya Kurdî. Wêje di wateya edebiyat yani tamam dîroka edebiyata Kurdî. Kurdên mên soran yek çi li başûr bin çi jî li Rojhilatin di dewsa peyva edebiyatê re bi piranî peyva wêjeyê bikartînin.
Mamoste em bêjin edebiyat jî em bêjin wêje jî eva jî dewlementiya zimanê Kurdî dide nîşan. Wisa ye mamoste. Helbet yani ne dema ji Erebî an ji Farsî an ji Tirkiye'nin pey girtine eger hûn bi baldarî lê nêze bikin Kurdan ew peyv dema girtine rasterast negirtine. Peyv girtine di aşxana zimanê Kurdî da bijandinin birine formata zimanê Kurdî bu rengî bikaranîne. Mamoste gote wiha got tiştekî hate heşê min ça bêjim ku were yani tiştekî hebe hinekî ziman hinekî nîcat hene wisa haldidin zimanê xwe dibêjin kompîter aynı de kompîter hildidin û yê Kurdî jî di mîna ku pêşxana xwe da bipêjin wisa mînin ber xwe em dibêjin nivîs nivîstok sanî de pê nûs yani pê dinivîsin em dibêjin jê bir Tirkî da dibêjin de sîrcî jê bir yani Kurdî wî ku me bi vî çerçeve bêre ew jî dewlementiya wî dide nîşan. Yani kekê kenan di vê warê de li gor fikra min eger di nava milletê me de Belê. peyv hebe mesela bên li gundekî li bajarekî li gomekî tê karanîn li ciyê dina nizanin lazim e em li pey şopa wî peyvê bigerin wî peyvê bibînin wî peyvê bi kar bînin warin a baş evet eger ew jî tune be eger em peyvan çê dikin dema me peyv çêkir em derdixinin ser dikê û datînin ser masê eger müşteriyê wî bigirin ew peyva ciyê xwe digire û tu jî eger müşteriyê wî an jî millet wî peyvê bi kar neyne wê deme ew peyvajiyere diçe lê li gor fikra min bi taybetî jî di sed salan dibêjin zanistê da di roja me îro da di warên zanistê da peyvên ku bûne peyvên navine tewî em wana bi kar bînin baştirîne ji dewsa wan peyvan da em peyvan çê bikin. Yani mesela îro bibêjin kompîtür li gor fikra min baştir e lewra herkes êdî dizane kompîtür tê çi wate yani ziman hêsaniyê dixwaze tengasiyê naxwaze û zordariyê naxwaze lewra êdî kompîtür hatiye bikaranîn em ji wî bikar bînin ji bo milletê me jî ji bo zimanê me jî belkî baştir me. Belê wisa ye ez jî wekê te difikirim em şa bi Kurdî da dünya ji vî kara dibêje mobîl em Kurman jî jê re dibêjin mobîl. Belê Mobil nava xwe de ji bo wika herî hêsantiyê ez jî wekê de difikirim. Mamoste te nava gotinê xwe jî pêş te jî te tiştek wiha got te got Kurmancî yê vira Kurmancî me soranî te wisa got di Kurdî da zirafa Kurdî çend cûrin tu derbarê dî mijarê da dikarî ji me re piştekî agahî bidî me. belê weke cenab-ı Hak dizanin di alema zimanandan malbatên zimanan hene. Mesela malbata Hint Avrupa, malbata Ural Altay, malbata Hami Sami her wiha malbatên dinin. Di nav van malbatan da zimanê Kurdî dikeve nav malbata Hind Avrupiyan û şaxa İraniyan. Yani zamanê Kurdî û zamanê Farsî ji heman malbatê tê. İjar zamanê Mamoste yekî Avrupa jî sayne elbet yani Hint Avrupa. Yani Hint Avrupa ya şahat ya Hind İran'ı ya çiğ Avrupa ya burada. Very okay. Em dikevin zamanı netkeve navşağa zamanı İraniyan. û dibêjin aranî Beli Arami. aramî. Beli. İcar zamanı Kurdîn zamaneki per lehçeyi yek lehçeyi ne? Kane lehçeyi içinin mesela de sala hazaru
شصت و چاران دا وفات کریه شرفخان بدلیسی وکی نجی بزانن تیکو بله او همه دور دا برا حوالی نه دکاره وی کار پسکیتی مازم بکه اف ترتوک مامستتلی دستی که برا لسر yani divi berhemi da Şerefxan Bedlisi nav divi berhemi tarihi kadimi Kurdistan'ın le zedetir be navi şerefnameyi hatiye naskırın Şerefxan Bedlisi divi berhemi da rupele siv çarandan deme bahsa zamanı Kurdi diken که کنن دبیرجن زمان کردی یه چهار لهجه پیک دوی لهجه یک کرمانجی لهجه دویم یا گورانی لهجه سیم یا لوری لهجه چارنجی یا کلهوری دبیرجن لون Van salin dawiye davşiye ki demeat yakın evjuraha zamanı zaravel kurmancıyla zamanı Kurdida yakın zaravel kurmancı ku zedetir Kurdin Bakır o Kurdin Roj Ava o Kurdin Kur Neser Şaga Endobejin karşı da böyle makoyda böyle hatani urniye ev Kurdana bu kurmancı da akıbın her vaam lehçe duyanci lehçe sorani esasen aslıfı cerad bejin kurmancıya jorin u kurmancıya jerin ancak kurmancıya navarast kurmancıya jorin jibana Kurdiya da kurov en da akıbın bejin o kurmancıya navarast Kurdumey soran daxil jure bejin Kurdiya navarast o her vaam le roje halat بزارابای گورانی گوکی گورانی و هورانی ایرو کتیه نوهد او جیبو زارابای سیم هر زارابای چارنجی زازاکی و که اون دزانون زازاکی زیدتر لباطور به آخفتن مثلا میجین جشاغا بینگول دا بگه و حتی نیکو هم بیوشن دشه سرب که دوی شهرده کردمی زازا به زاراوای زارکی داخل در را دیسان لورستانی و زاراوای لوری هیه در نسر زاراوای لوری هنه که سپور فکر رامان جدا جدا هنه گلو لوری زاراوای کردی نه گلو لوری یک دشته که زمان فارسیه آنجی زمان که سر بخورن لسر وی هفدنگیه که هرچ قاسم نبجی لو اندوی قناعت و دانه کن زاروای سورانیجی یکی زاروای زمان کردیه Man måste starta ta först. Man måste med vår zarave sorani kurdi zazaki ve o doğan zazaki hevali me zazaki jene sorani jene كان تاني برهفدن مخابر ددن ام جهه فهم دكن ام لي دهيران عمو براي هفدونه جهه دور كاتنا بشكل زمان ولا داجي جداري تشبيه از وسا دفكرم يعني زازا جي بردن او ديرو كداجي دبيجن زازا كردن براي هري مازن دبيجه يرو از مينا كاتي وها بدن ام بيجن تركيا امينن برتابي خو تركيا Trakya'yı, akıbtına Türkiye Trakya'yı, akıbtına Türkiye Enkara'yı ve Kiyevdinine, akıbtına Türkiye Karadeniz'i, o akıbtına Türkiye Akdeniz'i ve Kiyevdinine. Yürü melebere en le devdolu kaderin, bajarı nizi hevdu emberin, akıbtına Muşi, Erzurum'u, Bitlis'i, Van'ı melebere bir şekilde cudaiye ucu cevheye. Yani
Ez elahane mesele ki normale و هر وقت زوری بجم آری دا کوپشکی کی دورایی کتی نوانا آخفتنا وانا او آخفتنا وانا جی پشکی کی جهب آگدونه دور کتی زود بینم. yani devre tabi o mesele kundebejin dikere mesele devokin. Evet devok. Devoka endojin Erzurum'un devoka gölemerge helbet cehev cudayı. Yani navda hanek peyvenel gölemerge tene bir kar anin lele Erzurum'un nayne bir kar. Eftişteki normal le lazım emdiyaniş bir anekin keki kelan zamanı Kurdi ne despeki da jibod zamanı ke perlehçeyim. Jibod vi mesele yani mesela mi diyeceksin د زازاکی و کرمانجی دا دواری زمان دا جی هنک فرق هنه هنک جدایی دا اصل خدا جی هنه ام نکارم بگوشن جبر کو مثلا کردین زازا و کردین کرمانج آنجی کردین کرمانجو کردین گوران جهف جدا کتنه لورا زمانجی پشکی جدایی. دریه مسئله افتنه ننم دار کو مثلا ام بگوشن هر وها دناوا عربان دا جایه مثلا دناوا عربان دا لهچه هر سردست کیان لهچه قریشیانه لیکن جخونی لهچه قریشیان جی گلک لهچه جدا نه مثلا ولاتین مغربی ام بگوشن ولاتین مصری ام بگوشن ولاتین یمنی de gelek mes'elan da diber ku jihad fem neke jiber ku lehçe wan cuda ne. Evet. Mamuste Kurdi zamaneki kadime. O zamaneki kevenare. O nediskare Kurdi berhevdü dibêjin her zaman şirine. Her zaman hoşe, her zaman şirine, şekere her zaman, le zamanı Kurdi henge verdi bejin. Beli. O henge bu ciddi İmam Mustafa. Yani hakikaten zamanı Kurdi zamaneki geleki devlemende. Yani devlemendi ki henek otoriterin zamanzan de bejin jebo her tişteki Evet. naveki evet zamaneki da ev zamaneki devlemende. Em de gelek cüreyanda em gebe zamanı Kurdi zamanı din dedene berhev em mezedkin hakikaten zamanı Kurdi gelek devlemende levra jibo her tişti cüdaiye ki ez veki minake gibi desturava bilim mesela de zamanı Türkiye'de 100 وەکە ڕقم وەکە پێی ویز هەیە مەسەلا د کوردیدا یانە د ترکیدا ئەو پێدا یوزێژ بۆ gelek tiştan tê bikar anîn Ji buna rûyê mesela di Kurdî da em gava weke reqem dibêjin hejmar dibêjin em dibêjine set em dema ji bona rûyê mirovan em dibêjine rû mesela zimanê Tirkiye ji we re dibêjine 100 mesela em dema dikevine behrê melavaniyê dikin ajinê dikin em ji we re melavanî dibêjin ajinê dibêjin her wa çend pêwî em dibêjin Valî dibêjin lê em mesela em di zimanê Kurdî de ji we re yüzmek dibêjin û her wa mesela em dibêjin em gayba bezekîn dibgurin Evet. çerb dikin em ji we binê gurandin an jî çerb kirin lê em di zimanê Tirkî de ji we re dibêjin yüzmek deriyî yüzmek em dibêjin tabi gavakî em wan mînakan din em nabêjin zimanê Tirkî zimaneke feqîr e zimanê Kurdî zimanek dewlemend e em wî mesele nabêj bo em armanca bîn warin ziman me ev mînaka da Mamuste te gu Armanca me ne zamanê Türkiye Erebî Farsî îro em bernama me mijara me îro ser edebiyata ser zimanê Kurdî ye û ku em zi zimanê biyanî jî em mînak didin em dibêjin zimanê Tirkî aha zimanê Erebî aha zimanê Farsî aha û meselî de jî got her zimanekî qîmet e her zimanekî nevxekî mezin e ji bona me û ji bona her kesî jî wisa kibe û ziman jî ayeta Xwedê ye wisa ne mamoste ayet ayeta Xwedê ye yani du zimanekî
zamanekî tu nas wekî tu wekî tu ayata Xwedî jî nas nekî û sen ne tiştekî satî mamoste bu dewlementî o bi Türkiye em dibêjin zenginlik Belê. bi dewlementî îro hat tiştek hêja hate heşê min watê te axifiya mamoste îro em dîroka Kurda dêrin dîroka Kurda gelekî kevin e o ku Kurd waxtê ku wedin ku hatine rûyê dünyayê ku li hev zêde bûne millet ku hate rûyê dünyayê bêra dîroka wî dest pê dike dîroka wî edebiyata wî wêja wî dest pê dike îro ku em lê dihêrin dibêjin lêkolîner lêkolîn dibêjin di nivîsa dibêjin bê hezar yani ji pêşiya nivîsdîtinê en Türkiye dibêjin milattan önce pêşiyayna miladiyê 12,000 sal ewil dibêje Kurd li rûyê dünyayê hene ku rûyê dünyayê 12,000 sal ew hebin 12,000 sal ewil jî edebiyata Kurda û Kurdistan jî hediye wisa ye meriv bi vî çerçevê ku meriv bêheve mamoste aha ku tiştekî wiha hate heşê min bavê min damî tiştekî aha dibêje ku nava axiftina xwe dije her tiştekî dewrekî wî heye û edebiyata Kurdî jî dewrê wika çi bûye yani ku ez îro lê verim em dünya dibêje sê roje do îro sibe do çû îro jî em ana tê dane sibe jî her xwedê zane em dibêjin mirovekî ji dayika xwe dibe mezin dibe paşê dimre em ji bona sirûştê ji bona tabiatê em dibêjin bahar havîn payîz û zibistan o edebiyata Kurdî jî sedema wî dewrê wika çawanin yê taybetî kîjan e yê dewlementî kîjan e di kîjan Belê ez tê gîşt mamoste tiştekî daha hez dikim dirêj kim hin temaşevanê me hêja jî kî bira daha bebe daxuyenekî xweşî ez bona wika hinek tişta jî ha dirêj dikim mamoste ew dewra da gelekî dewran hene divan dewra da kîjan dewrê çawa bûye divan dewra da tabî gelekî dewre hene em nikarin di vî bernameyê de di vî saetê de em ê teva bixedînin lê gorê te diwan dewra da yê taybet kîjan e tu dikarî derheqê vî mijarê da ji me ra ji temaşevanê me hêja ra jî tu şîrove dikî yek jî ez tiştekî wiha bêjim gelekî peyam jî hatine û ez dibêjim bixwînim nexwînim ez jî nizanim lê di nava peyama da jî gelekî jî stera silav ji Erzeromê xandekarê te hene o ji ana mamoste me hêja lê hêriya di çarealiyê Türkiye'yi o gelekî millet li gelekî li bajara me temaşe dikin li Çorlu ji Tekîrdağ li Stenbolê em aha ji wira da aha werin li Vlad û Enqerê Wan Mûş Bitlis o gelek ziya milleta ji me re peyama şandiye ez ji bona wika jî ana yê ku temaşevanê me hêja yê ku se ekrana van 65 TV me temaşe dikim ez ji bona peyamê wana jî ji bona piştgiriya wana jî o ji wana piştevaniya wana jî ez spasiya xwe pêşkêş dikim mala we ava her wa keremdar û her wa em jî silav û hurmetê xwe ji temaşevanê xwe re dişînin mala wan ava bên ez warên bersiva pirsa we em belê eva takriben 15-20 sale ez li ser edebiyata Kurdiya klasîk dixebitim min gelekî kedû emek dayîm gelek kesan gelek mamosteyan jî di vî warî da vekolîn kirine di encamê da hetanî van salên dawiyê kenan me edebiyata Kurdî bi hatina İslamiyetê da dest pê kirin lê van salên dawiyê bi me den nîşandan ku em lazim e edebiyata Kurdî beriya İslamiyetê bidin dest pê kirin lê hûn jî textîr dikin ve eger ku em van serdemana yek bi yek şîrove bikin ev bernama me îro têrê nekiriş belî ez dixwazim bi kurtasî behsa van qonaxa bikim van serdema bikim meriv dikarim dîroka edebiyata Kurdî di 5 qonaxan da di 5 serdeman da binirxînim
سردما یکن سردما بریا اسلامیت یه و هر وها یعنی دیروکناس پرانجی دبیجن کو امدوی باوریه دانه مد و ولات مدیا ولات کردان بیه کرد جوه داتین هر وها دو سردم داجی به کردی آخافتن چه بیه هر وقت bu Kurdi berhem hatine nivîsandin niye vaki em bibêjin beriya İslamiyetê em berna berheman bînûwarin dayên ser dike ana biçekî zehmetê ji bo wî biçekî hîna lêkolîn lazim e em lêkolîn kirin lê weke me bu serdema yekem em ê beriya İslamê qebûl bikin serdema duyen jî serdema İslamê qebûl kirin em dizanin ku Kurd bi piranî di serdema xelîfeyê duyem Hezretî Ömer da bûne Müslüman. Her wa li gor hinek çavkaniyan yani her çıkasınek yavan böjin ev çavkanî zayıf jî belkî bibêjin jî lê pê gotin ku bi navê Caban el Kurdî sahabiyekê hebiye Cenab-ı Peygamber dîtiye mamoste tiştekî ezkirin dibêjin ew caban nîne ew gavane cê di erebî da cêtinene ji bo ew ket gustine cê tiştek gusta heye yani ew dizanin da alfabe ve erebî de rengê ceyê tune yani harfa ceyê tuneye ji bo wan caban gotine lê ratakî mirov bi Kurdî bifikire Gotina var este çavkaniyan da derbastire navi ne caban navi gavan el Kurdiye ve her va Kureyja ya Kureyji vake hadis rivayet kırne rivayet kırne hadisen hatiye nas kırne icar en vake mesela ne diyeceğim berhenin Kurdi kenge muraf kare yine sev berde sevkab diyorca eva hayır di serdüve di set sala dehanda. Ekem dizen mesela bejin le Azerbaycan'ın devleta şeddadiyan hatiye bakın devleta şeddadiyan devleta ki Kurdan'ı. O de sala 1952 da hatiye bakırın. De sala 1975 da bir nağır hatiye uğraşan her var devleta Hizbaniyan devlete Ravendiyan, devlete Eyyubiyan, devlete Mervaniyan, divan devletanda, envan devletan bir serdeme vaki serdema hanedanın Kurdan kabul dikin vaki serdema duyab en kabul dikin. Eğer hun bir person bilirsin gelir divan serdemanda bir Kurdi işte ku hatine nivisin hene bersiv eri heye. Mesela ez minake gibi de var. Mamusta ev dönem kurmaş Müslüman. Elbet. Müslüman. Mesela dehanen. Ev dönem Müslümanın o bandora çavbiye ser edebiyata Kurdi çavkibiyen titiliya uka bıhır ya. Baş. Yani vakavun dizanen dema dine İslam'e hat Kur'an'a piroz nazil bu hat zamanı Kur'an'a piroz zamanı Arabiye. Her veha zamanı Arabi, leser zamanı Farsi, leser zamanı Kurdi, leser zamanı Türki tesire ke mezil çekir. Ede alemin Kurdan bu Kurdinle bu zamanın Arabi berhemi xwe nivîsandin. Yani ev ji bo ku dilsoziya wana lehember dînê İslamê û lehember Qur'ana pîroz û lehember Cenab-ı Peygamber bi zamana der piranî ji zamanê Kurdî berdane bi zamanê Arabî nivîsandin. Weke tê zanîn di wî wextê de zamanê ilmê zamanê Arabî bû. Her wiha piştî demekî mesela dibêjin İslamiyet berbeler bû li welatê Îranê li welatê Kurdan li welatê Tirkan berbeler bû êdî Ereban nijadperestiya Ereban kirin ku di edebiyat ve jêra dibêjire serdema şuubiye yani nijadperestiya Ereban dema Ereban dest bi nijadperestiya Ereban kirin li hember wî Farisan û Kurdan jî êdî
خواستن ملت خال پارێزن Yabani edi the nava Farisandam berhemin dizanda mesele din, mesele iman, mesele Kur'an bi zamanı Farisi nivîsandin her wiha bi zamanı Kurdî bi zamanı Tirkî berhem hatin nivîsandin. İjar em dibînin ku di sed sala yonzdan da bi navên Nûşîrevanê Bexdadî şairek heye rûfekî zav navdere ma kerema xara navê dî bala ve beraber bikişîne bala temaşama bikişîne Nûşîrevan navekî Kurdî ye. Mamoste helbestî wî jî geleke ku di hafıza de da jî helbestekî wî hebe dawiya bername nîzê encam bû em ştêtkarin bernamekî helbestên wî em ez helbestekî bixwim ama helbestên bi Erebî ne ji bo temaşevan me Erebî baş fêm nekin em tiştekî dene bixwin bername me belê bira awkî me jî Nûşîrevan Bexdadî li Bexdadê dijî li Bexdayê dijî îro teft û paya Iraqê ye û her wiha di wî wextê da di wî serdemê da jî taxa Kurdan Bexdayê gelek Kurd li wan hene ji wan Kurdan yek jî Nûşîrevanê Bexdadî ye. Nûşîrevanê Bexdadî rojekî tê Erbîlê tê Erbîlê mamoste awçak jî Erbil wan hewler bû. Hewler yani Erbil hewler ew meselekî din em ne lazim emanetê kenavê mesele. Kurd dibêjin hewler li Erbil jî zêdetir berbelar e. Tê Erbilê diçe bazarê. Di bazarê de dikanekî de dibînin mirovekî çûye tiştan bikire û dikandar tabi ez peyvê xwe îro bînim fêrî rojê wextê nabin ji ber ku em şîrove belkî dema me zêde biçin ji we re dibêjin ew zengil hene zengilên ku mesela em bêjin li serhedê şivan gava keriyên pezê xwe dibin terin dikin bi zinan ji bo ku pez bi tevahî pêwî biçin dibêje tu vê zengilê nastinî dibe na dibe belçe de nastinî ji ve ez nastînim yani ev gotin kekeran di nava helbestek Nûşîrevan ku bi Erebî nivîsandiye di nav wî helbestê de sê malik hene her sê malik bi Kurdiya Kurmancî hatiye nivîsîn û em ji we jî dibînin ku heqîqeten bi Kurdî di wî serdemê de jî nivîs hebûne her wiha mesela li başûr geleke vekoler mamoste serî meselê xwe êşandine dibêjin li Ermenistanê welatê Ermenistanê di sed sala ponzdan da belgeyekê hatiye dîtin belgeyeke dînî ye bi heft zimanan hatiye nivîsîn ji wan heft zimanan yek jî zimanê Kurdî ye da dua hatiye nivîsandin îjar her çi qas ev belgename di sed sala ponzdan da hatine dîtin jî bi sporên bernixwendina belgeyan dibêjin ne mumkûn e ev di sed sala ponzdan da were nivîsin bi ihtimaleke mezin ev belge di sed sala dehan an sed sala yonzdan da hatiye nivîsin her wiha mirov dikare ev wiha bêje em viyan îştexire serdema duyem serdema sêyem jî serdema mirektiyan em dibêjin yani serdema mirektiyan da mesela bêjin mirektiya Cizîrê mirektiya Bilîsê mirektiya Colemêrgê mirektiya Bezîdê her wiha gelek mirektiyên Kurdan e di wê serdemê de tabî Kurd zêdetir serbixwe û desthilatdarin mîrên Kurdan alîkarên şairên xwe ne edîbên xwe ne alimên xwe ne her wiha mesela kesekê mîna Necip Melayê Cizîrî di sed sala şonzdan da hatiye dunyê sed sala dest bi sed sala hevdan de jî wefat kiriye kesekê mîna wî û radibe dîwaneke muretteb dinivîsîne
ایروژی وکی برهمک زیرین لبردستی میه ده نه عالم کردان ده ده عالم جیهان ده جی ده درجه یکم ده وکی برهمک کلاسیک ده قبول کرد هر از belki demame mündük manızanım Ağızda hurdan maya. başı tiran etken. Ağızda hurdan. Ben setsare hatta ni niveka setsala do nozdan devam dikin. Yani serdeman mirekyan de setsala ponzan da dine de spekerin hatta ni setsala nozdan derdevam dikin. Yani kim zede sessiz o pince sal serdeman mirekyan devam diye. Piştiğim evde devleta Osmaniyan bixazer میرکتین کردان به داوی بینه و سیستمه که ناوندی چه بکن جبوی هدی میرکتین کردان تن روخاندن و جغالر را کرن ده هر داوی داجی سال 1827 da yeriz galetlerim میرکتیان نیر جزیره درست روخاندن öde dağın mirektiyan tey buvi dağıyla lehatına serdama mirektiyan öde ev serdama edebiyata kurdişi de kadar. Peki de kadar çıktı ben emdizanın kum Cenab-ı Kur'an da tarikata Nakşibendiyan da taybetlici Şah Halidiyan Berbelave. Du vakti da birçok böyle serdama fetreti çevreler mesela ez dixwazim di selbûna serdema milekten ke kan ez vanij binojim medrese Kurdan li Cizîrê li Diyarbekirê li Colemêrgê li Amêdiyê li Silêmaniyê li Hewlêrê her rehan li Bilîsê li gelek cêwdinan geleke xurtin alimên geleke mezin öda yêştine mesela ez wekî mînak bibêjim Katip Çelebi heye. Katip Çelebi yek ji mezintirîn alimên devleta Osmaniyane. Ew di berhemên xwe da deva behsa medreseyên Kurdan dike, melayê Kurdan dike, feqiyê Kurdan dike wiha dibêje. Dibêje dema feqiyên Kurdan ji Diyarbekirê, ji Amêdiyê, ji Silêmaniyê tene İstanbul'u alimên İstanbul'u dibînin Tıranı xamandikin yani tırfê xamandikin yani dibêjin inşallah icraatı alim u evkasavun alimên nezinin yani devleta Osmaniya jî berastî duwarê zanistê da li ser pişta alimên Kurdan pêşta çûye. û her wiha Bu musta jî tiştek jî wiha mero li paşayê Osmaniya jî bê re gelekî Türkiye'de dibêjin sadrazam serokvezîrê wana jî Kurd in. Elbet. Gelek jî Kurd in. Mamoste te wisa ew kir hinekî tişt hebû ez me ber hesê xwe da min nivîsim min got ez ew kim. Te bû di nivîs hatiye dîtinê ew nivîs di heşt zimana da hatiye. Heft Zimana da hatiye nivîsandinê. O ev heft ziman çima yani heft ziman bi dewlementiya van zimana hebe di dünyayê da gelekî ziman heye. Yani taybetiya van heft zimana çi ye? Îro di dünyayê da dibêjin zimanê herî dewlement eve wisa dijmêrin pê hevdûtînin ew dinemê da jî ew serdemê da jî zimanê Kurdî wisa dewlement pêkî ku ew wî daî jî wî zimanê hatiye nivîsandinê. Baş Eva yek ya dünyanın jî persaminê hana jî bi wî tekîle wî pê ve heye. Bandora û tekîliya medrese û edebiyata Kurdî çi ye? Ama di heşê welatiya da mileta da ku medrese dibêjin dibêjin Kur'an xwandin. Wisa tê fikir e.
Tümkacı tkari ve başı zela ya edebiyat o elbette medrese şerem kemem. Kerem Dervili en serdeni edebiyatı bakabilirim ve servi Kerem Kerem Dervi. Merve serdema seyenci serdema Halidiyan tegotun Mevlana Halid Şehrezori anji Mevlana Halid Kurdin de sala 1827'da vefat dikir ve her vakit Diyarbakır Velat-ı Kurdan Bakuji gelek müridi çeydibin onun edebiyatı tasavvufu sofiti ve tarikat dinav hevdaye medrese ve tekyayin şeyhan tekyayin tarikatan nezike hevdibin her o kesin ku de tekyayin da mesela mebejin de var tasavvuf da peştadı çünkü seyir sülük ediş opinin Ali ki yukarı dikkatince Ali'ye demacı hasten khoy fikrin khoy ramanen khoy benezmi her vaha ben nesli dinvisinin o do hadolun emdibinin kum de yani serdema çarem ya Halidiyan emdibijin serdema Halidiyan da hakikaten Cenab-ı Kur'an da edebiyata gelek ya Kurt derke meydanı. Serdema Halidiyan hatta kendi dayandı ki hatta avakırına komara cumhuriyete berdevandı ki. Bu her vahavat ya onun hizanın Mamusta Avçak o demra de bejin klasik Türkiye bejin klasik Kürt edebiyatı. Böyle. Edebiyata Edebiyata Kürt'e pırlani edebiyata Kürt'e klasik. Elbet edebiyata Kürt'e klasik devamlı ki. De sala 1924 de yaz galatların سير معها دائرة دام والقانون توحيد التدريسات اعلان كرن دعوت اعلان كرن ادي مدرسة تكيا تونه گرتن ام فيديو روكيجي دكارن ببيجن bu ادي سردما خالديتي قدياية لون Piştiği serdema modern em dibêjin destpêkiyane qonağa pêncem ji bo bu temaşevanê me re em can dubare bikin serdema yekem belge İslamî işte dema mehendik ma baş ev bir baş sen hevdik ez bikim em işteci bir helbestek ji bazın ji bona Baş. o gelek fırs haşime dahiye gömteme Serçava Kerem Kemal Kerem Dervi serdema yekem beri İslamiyeti serdema duyem serdema hanedanan serdema seyem serdema mirektiyar serdema çarem serdema halidiyan serdema prencan serdema modern diğer mesela o kesin rengi edebiyata modern beren yokanigi sandine wanji mahakkayji kaniya edebiyata klasik av ve harne ve keminak mesela em sevdayı ciğerhun binun berçabe khoen sevdayı ciğerhun Meleşir. la haştir meleşir mudde sala 1983 çaremle vefat keder Niz da vefat kırdı. el melayen bero be klasik nivisandiye yani de medresin Kurdan'dan mezun diye tahsil afadi diye icazetname hastan diye dest melaki ki pişta dest bu nistehel dest kiriyat başıcı bu yer ciğerhun yani em iroji rengi edebiyata klasik de nava Kurdan'da dibine levra her çıkaz de zala 1924 çağranda endibejin davil medresan hatı ve davil medrese Kurdan ne hatı? İroji medresin Kurdan. Yani de medresin Kurdan'da edebiyat, helbest, nezm, berdevam ki le hamdikarın da bölümde varın navarı kadar her çıkaz ne guartın hatı ve çekirici duvarı şekilde duvarın nezminden bir sam da rengi fa berdevam ki. Mamlustet ben şurada benim ama o geleki peyam jişme rahatine gelip men vakti tu akıfyeyi ezmeli ya o ezip perseki işte persın paşu tu helbesteki bokuni perşi em bernamame bera be encam be ez bajar bejim l'Istanbul'i Rıfat Yalçın l'Muşe Ferit Aydın vallahi İzmir'i
Melike Erdoğan, li Çorlu, Tekirdağ, İzmir, Bursa, o geleki hatine o jiwanê ji Erzurumê Evbajanê mezin gelekî peyam hatine ji bona peyamê wana Hem de salat facılara rağmen dibêjim û gelekî min nav jî nexan ji bona ka jî me bibexşînin gelî temaşevanê hêja. Mamoste bernama me hindik me ez pirsekî işte pipirserim ki bira ku hevdî dibêjim ku hevdî temam bike. Me behsa edebiyat kir û me behsa edebiyata nivîsî bû. Yani te behsa edebiyata nivîsî kir. Edebiyat ku meriv ku lê dêre edebiyat bi du şekla. Yek bi nivîsî, yek jî bi devkî. Waktê ku hêna nivîs nahatbû îcat kirin edebiyat bi nivîsî berdewam dikir. Mileta evet bi devkî berdewam dikir bibexşîne min. Yek kilamekî digo, dengbêjekî tiştekî digo. Ji kurê wika dima, kurê wika jî nevî wika re, nevî wika jî nevîçerçî wika dima o wisa diçû. û di nava Kurda da jî edebiyata devkî jî gerekî navdar e. û dengbêjê Kurda di dunyayê da navdar e. û ji bona edebiyata devkî jî tu dikarî kurtasî tiştekî bê jî paşê jî dema me hindik ma baş. Tu wisa bravo. bikramê jî neyêrek yêmasî jî neyêrek dema hindik. Tamam, başım. Bi alema mirovatiya edebiyata devkî dest pê dike. Yani li kengê axaftin dest pê kiribe mahqa di wê de heman demê da edebiyata devkî dest pê kir. Leyra gotin mesela em dibêjin çîrok. Mesela gotinên pêşiyan, kilam, em dibêjin stran, şer û derçûn, dengbêjî evana her yek keresteyên edebiyata gelerî an jî edebiyata devkî hinek ji birîn edebiyata zarî ku Kurdî kafa sedibêjin edebiyata zarî yên û berê em dikarin bibêjin edebiyata Kurdî jî bi edebiyata devkî dest pê kiriye piştira derbasî edebiyata nivîskî bûye û piştî bi dema derbasî edebiyata nivîskî jî bûye bi nezmê dest pê kiriye û bi wê heta li roja îro tê lê em dikarin bibêjin edebiyata gelerî yani edebiyata devkî îro jî berdewam dike û di nava Kurdên me de her çi qas em bêjin îro televîzyon çêbûne nizanim telefonên destan çêbûne belkî de gundan da cemaat zêde kêm bûne berhevkarin belkî kêm jî lê dîsan jî edebiyata devkî îro jî berdewam dike. Mamoste menava bernamê da meşte sozekî selda bû. Tê ji me ra helbestekî bixanin. Kerem ki helbestê xwe bikîne paşê jî bernama me wê encam be. Gelirken weke me dest pê kiriye gotibû îro îşev şeveke pîroz e, şeva Mi'racê ye. Mamoste pê kusura min ê ez ketim arê îro şevekî pîroz e. Şevekî bimbarek ke Mîraç kandîliya ummeta İslamê pîroz bûn bimbarek be di nava yekîtî, di nava biratî û aşîtî da berdewam ke ev kandîl bibe wesîla biratî aşîtî yekhevî. Amir em jilgel o van axaftinê wenem. Yani em nuxas ku em helbestek sabû xûnin ki bira li gor vî şevê be. Yani li gor sistema vî şevê be. Bi helbest ya Seyda Melanullahê Godişkiyê Daslêfaş Tetwanê ye wefat kiriye Xwedê Teala rehma xalekî dîwana wî jî li ser kar kir weke berheme navê bi nav weşanê peywayne da weşandin. Ez dixwazim helbestekî ji dîwana wî bixwînim da destûra we. Ya Rab tu yî qadir, tu yî derdê dilan, derman tu yî, serrafê qelban her tu yî. Ya Rab ji kî gazin bikim? Te çêkirin ev ruh û can, derd û bela tev
eş uca can. Nalin jimin çun asiman, Ya Rab, yiki gazında bikem. Nalin jimin çun felek, tel sehkirin cin u melek. Ben sergerali ezgelek, Ya Rab, yiki gazım bikem. Kendi hebun zevku sefa, tevvun limin cevru cefa. Tali' limin bu bevefa, Ya Rab, yiki gazım bikem. Derdinin yekbun bun hazar. Durbun evtan u diyar. Vandalimin bun dostu yar. Ya Rab, yiki gazım bikem. Terkamından dostu bira. Belkes min avetin vira. Devran limin bed vergeran. Ya Rab, yiki gazım bikem. Min kat neman dostu edin. Mame bihali khwe hazin. Behram mine zaru green. Ya Rab, yiki gazım bikem. Gazi diken dostu kevin. Borçu licemmin nacirin. Heyvah mırın. Heyvah mırın. Ya Rab, yiki gazım bikem. Hahun verin yarın delal. Nuri buhuran diye sal. Neze bibi bo ve heval. Ya Rab, yiki gazım bikem. Beli. هذا راموخته دائما تفش جبو كوت آگاهی مرا پرده کرد به تباشان می هجر پدراد کرد مانا تابا خودش راضی به مخابن برنامه می کردینوز ایرو بشوی یکمین انجام بون هفته دینا دیساجی ایرو روژا پرشمی ده همان ساعت دن دمجمیر نها 15 ببوره امی سال سر اکران وان 65 تیوی بدن میوان تماشاوانی میجیشم دافوزیا می اوه که اونا می دیسا تماشا بکن هفته دنینا ایرو دیساجی عینت دمجمیر دا ساعت دا به مجاره کی نو از او ماموسته پروفسور دکتر نسیم ترمز بشپری ومه بنابا خیلی خوشی دا ببینن شف باش خاطری ور Azelin Gelinlik Fatih Şevgin. Hayallerinizin gelinliği Azelin'de gerçek oluyor. Bir ömür boyu hatırlanacak o güzel gün için size sadece bir gelinlik değil, bir masal sunuyoruz. Hayalinizdeki gelinliği birlikte tasarlayalım. Kaliteli kumaşlarla klasik, genç, lüks, modern çizgilerle zarafet, sade, şık ve size özel Fatih Şevgin tasarımlarıyla Azelin Gelinlik'te her model senin kadar özel. Bugününüz unutulmaz, gelinliğiniz eşsiz olsun. Hayal ettiğinizden daha fazlası Azelin Gelinlik'te. Bizimle mutluluğunuza mutluluk katın. Gelinlik, nişan elbisesi, bindallı, kaftan. Cumhuriyet Caddesi, Akyol Pasajı, İpek Yolu, Van. Maraş Caddesi ve 5 yol şubelerimiz de hizmetinizde. Türkiye geneli bayilikler verilecektir. 0507 917 0922